Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Heya ku Türkiye ji Kemalizmê paqij nebe. Em muhîmtiyê didin beyan û daxuyaniyên berêz Dewlet Bahçelî û baxusûs jî beyana wî ya dawî. Weka ku gelek kesan got, herkes şaş û matmayî hiştiye û wê bi vê awayî matmayî bihêle jî. Rastbûna vê tespîtê em dikarin wiha biceribînin. Ger ji xeynî Bahçelî kesekî din ev gotin bigotana, eger siyasetmedarekî din ev gotin bikirana, wê tevlî hevî û qews çê biba û qismên qewmiyetperest û kemalîstan rabûna ser ling û piyan welat tevlî hev bikirana. Birêz Bahçelî û Serokkomarê ku pêre gava vêtine, bi vê gotinê çi armanc û hedefkirine, divê em vê yekê niqaş nekin. Gelo dixwazin Qendîl, Demirtaş, Dem an jî hêzên derve bêtesîr bihêlin. An niha em li ser vê yekê nesekinin. Dibe ku rasterast îfade nekirinin, lê bigirtina van destan bi van gavên hatina avêtin ez ê bibêjim ji qewmiyetperestiya Tirk hûn jî bibêjin ji Kemalizmê hinek tawîz dane. Em vê yekê ji feryad û fîxana kemalîst û qewmiyetperestên Tirk em vê yekê fehm dikin. Belê ew dibêjin me Abdullah Öcalan kî ku tê di meclîsê de li ser kursiyê de axive. Ev tê çi maneyê? Belê, jaliyê Tirkan axwaz tawîz hatin dayîn, jaliyê Kurdan jî tê xwestin tenê terorê bi dawî bikin. Ev gavên ku tê avêtin bi sancû û biha ye, de armanc û hedefa ku tê xwestin de divê milletê kevin nav hevdû, bi hev re be. Gel û xelkên Tirkiyeyê yên ku di hedefa emperyalîzmê de ne, divê hevdû hemêz bikin û hêzê xwe bi hev bikin û bikin yek. Li gor me ev kar zor e. Nêzî 100 sal e Tirkiye bi fikr û ramanên Kemalizmê gelek qirêj bûye ku kes vê yekê naxwaze bibînin. Naxwazin hay ji vê qirêjbûnê hebe. Divê em ji bîr nekin, weka gelek caran min nivîsand, heta Tirkiye dev ji hebandina Kemalizmê bernede û ji Kemalizmê paqij nebe, beriya herkes û tiştê wê bi Xwedê re sulh û aşîtî nebe. Ji bo milletê ji vê yekê wê de tir tu kabûsek tune ye, gelo hûn dikarin vê yekê bifikirin. û divê dîsam ji bîr nekin ku sebeba nehemêzbûna hevdû ya milletê û coğrafyayekê sebebek tenê heye ku ew jî Kemalizma ku hatiye ferskirin û hebandina wî ye. Hûn ê aniha fehm bikin ku divê coğrafya me ya di van rojên dawîn de bû yerên diqewmin de ji vê yekê weka din tu çareyek tune ye. Lê hûn ê ji aliyê din ve jî hem di qanûna esasî de hem jî di hemû mifredata perwerdehiyê û di hemû qedemeyên dewletê de hûn hebandina Kemalizmê bidomînin. Em ê zêde dirêj nekin, hebandina Kemalizmê rewşek wisa ye ku Xwedayê Teala gelekî tîne xezebê, vê coğrafya mibarek wê bi kezebê bişewitîne. Bi têldirikan wê nehêle ku ev gel û xelk hevdû hemêz nekin. Bi van hîs û hîsiyatan roja îniya her kesî mibarek û pîroz be.